Çavên çarên zozanê, avên sarin xulam çavên xumarim. Hele mende, hele mendanê çavreşikan, ya kellanê zermeşinanê dildanê. Hele mende, hele mendanê çavreşikan, ya dillanê zermeşinanê dildanê. Aziz. Hûn hemû bi xêr hatin salvegera sêmîn a Qesedê. A niha jî ji bo ku axaftina xwe bike seroka Qesedê Devrim Demir em davetê ser dikê dikin. Mêvanên hêja hûn hemû bi xêr hatin ser sera serçava hatin carek din. Belê hevala me Serap jî anî ziman bi rastî ev sê salê me ye ku em hene û em dixebitin di qada çandê de. Lê wek ku sedemê wê hevala me jî got, ji ber rewşa pandemiyê me du sal şûnde vekirina xwe çêkir. Ji ber wê jî bi wisa kêmasiyek teknîkî çêbû û me yekemîn salveger nivîsandiye li ser afîşa lê rast e em sê salî ne. Ev sê sal e ku li Amedê em di qada çandê de, di qada xweser de xebatê xwe bi rêxistin dikin û dimeşînin.